Amêdiyê. Her çenda şêwê wê cografî nahêlît berfireh bibît lê beşek ji hewlatiyên wê gileyê ji wê çendê dikin di niha de. Hikûmet jî rêkê nadet xelk xaniyên xwe yên kevin xirab biket û ava bikeneve. Bi hêceta devereke şînwarî ew nabî destkarî di binyatê xaniya de bête kirin. Û ev jî wekû hewlatiyan de diyarkirin ziyan vê ragihandîne û hin ji wan neçar bûyne li xaniyên kirê akincî bibin û hin ji wan jî ji Amêdiyê derketîne. Hingî ez jî hatime çûme belediyê û qayimqamiyê babo rê bidene min ez ê kirê bim xaniyê min ê xirab e dê xirab kem dê ava kem gotem wellahî çênabîtin tu xirab key çi ava key ez jî feqîr im û çi halê min nebû ez çûme îcarê da. Elesas gote ava cihê ew dê asar e û çi asar jî li wê rê nîne heta muhtesîrê li movî biketin û lijne jî gelek jî hate pêş û çi cewab nedane min jî û çi cihê asarî nîne û tap û meyê lê hey. Ev bîte sebebek ku zarar li hindek feqîr û jor bîte vêt nûket vêtin bi xwe destkariyekê an avakirinekê bikin. Bi taybet nûke hikûmetê rêya dayê ku bo termîmê meselen êk xaniyekê hebî termîm ket bi xwe ema ji binî raketin ev ya men'e kirî ku ev şûle bibîtin nûke. Me xwest daxuyaniya Serokê Şarawaniya Amêdiyê derbarey eyî babetî wergirîn. Lê hîç rêk neda me ku di yelda bax bîn û amade nebûn çi zanyariya bidene me. Hesken gelek mesela xelkê Omêdiyê tesahulekê bû bikin nisbet xonî ovokirinê. Mesela ev xoniyê dikevin mesela ev li Omêdiyê berî nuhu qebînet ke ovokin me ew minzameke hebû ya UNICEF elas memnû bû xonî o roken û don neve. Wî em daxwazê ji hikûmetê dikin ku tesahulekê bi Omêdiyê bixîne ew xelkê li Omêdiyê me nevê ji Omêdiyê biçît. Ev ê çû jî ne çoriyê çûye milê bike û hindek jî nûkê mayî ne çûne bin kirove xoniyê dixwe yê têrê newasa. Li gorî zanyariyan bi biryareke Rêkxirawa Cîhanî ya UNESCO Amêdiyê wekû bajarekî şînwarî hatiye ragihandin. Lewra jî di niha de rê nayête dan ku dest karî di şêwê wê avakirinê de bête kirin. Lê wekû hewlatiyan daye diyarkirin ku ev ê çendê ziyan bi wan ragihandiye hûn ji wan jî malên xwe bi cih hêlayne û çûyne cihekê dî. Nihat Oremariyê, NRT, qeza Amêdiyê.